Bûna wî em mucerred ez derbas bûm, îbtîsame, ken, gelekî pêwîst û zarûrî ye. Ew îbtîsama hanê çi dike? Dihêle rîsalak, nameyek îcabî ez digihînim wan mutederribînan. Muneseq be, baş be, ne wek min got ino tiştên selbî di libsê me ro de bijî na. Ya di dua luxet el cesed, luxet el tewasul el besarî. Îdrîs Hac Tahir ji bajarê Amûdê. Ez wekû rahînan di warê geştpêdana mirovî de. Bi rastî ji xwe îro me bi dawî kir xula TOT li vê derê bajarê Amûdê bi navê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava. Ji xwe xula me jî li Dezgeha Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya li bajarê Amûdê bû. Bi rastî xula me li ser TOT bû. TOT ew jêr dibêjin çawa mirov bibin rahînan, çawa bibin muderrib. Bi rastî TOT di serdema me de gelekî giring û pêwîst e ji her mirovekî re. Ji ber TOT dihêle ku ew mirov çawa waneya xwe, dersa xwe çawa amade bike, bi çi şêweyî karibe bide, çawa karibe em bêjin têkêliyê di navbera şagirdên xwe de bike, çawa karibe korsekî bi rengekî akademî bide. Ji ber vê yekê em dibêjin ev korsa hanê gelekî giring e. Bi rastî hêviya min ji hemû şagirdan ku bala xwe bidin yan jî di pêşerojê de karibin van meharatan bitabiqînin di jiyana xwe de, ji ber wê gelekî pêwîst in.